ajotkarê xwe re mesela 350 ajotkar. Ên dîtir em mehekê ji wan re efû bikin di diyan kewt nêrandinê ve jî kevin heval li vê derê ne. Ke Rêveberiya Rawestingeha Bajarê Kobanê em meha Remezanê li hemû civaka Îslama Kurdistanê em pîroz dikin. Va cejna va meha Remezanê bibe wesîleta aştiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî ke wek sazî rewstingehê va bû zate mehek û şeş heft roj in li ser ev hicre derbas dibe. Wekû sazî 350 ajotkar girêdayî sazî ye. Zate ev 350 ajotkar ke wekû rêveberiya wan yanî va bû va bû meheke bêtir bêye ev ajotkarana ti xebatê û ti ew ê nakin yanî em bêjin berê diçûn lalî derbasî Qamişlê, Helebê, Mimicê va mentiqana dibûn lê va zate gî hate sekinandin li ser vê biryara Rêveberiya Xweser ke wekû sazî me Ji bo ajotkarê xwe me nêrandin rakirî Rêveberiya Şaredariyê. Ji bo ku em kesazî em ji ajotkarê xwe re bêtir destek bin, bêtir alîkar bin, bêtir ji bo ew efûkirinê em bêjin hemû saziyên me yên em bêjin ê kerebê, avê bêtir ku Em bêjin mehek ji gel tevahî nedistandin. Bîtir me got wekû sazî em jî bi ajotkarê xwe re em mehekê em ew bikin li ser vê hezirê wana efû bikin ji ber ku ewana jî ti xebat nekirin. Yani em jî ke wekû sazî û şaredarî em jî ji ajotkarê xwe re bi alîkar bin, bi destek bin. Ji ber ku vana meheke bîtir Xebat nekirine yanî bîtir yanî em bêjin kar nekirin em jî wekû sazî bi ajotkarê xwe re alîkar bin. Niha li kes wekû rêveberî em bi şaredarî re em nîqaş dikin yanî bîtir em kam bin ji ajotkarê xwe re em bîtir kam bi çi karî bikin bîtir çi xizmetê bikin yardimê bikin.